Entegrasyona di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê de berdewam e heta weke niha. Da ku em nas bikin ew çi xalên nakok in ku heta weke niha cîbicî nabin û gihiştiye kû derê, gelo çend ji sedî heta weke niha cîbicî bûye. Bi me re ye Doktor Ebdulkerîm Omer ku nûnerê Rêveberiya Xweser e li Şama paytext. Doktor tu bi xêr hatî di vê hevpeyvîna taybet de ez dixwazim nas bikim ji we gelo hûn çawa dinirxênin ev rêkeftin yan ku entegrasyona ku niha çêdibe ew çi sazî û deste ne heta weke niha ku tevlî saziyên hikûmeta Sûriyeyê nebûne gelo xalên nakok di navbera we de niha çi ne? Serçava silav û rêz. Pêkanîna xalên rêkeftina 29 Yenayirê berdewam e. Yanî hinek astengî hene ne her tişt wilo wek ku em dixwazin bi rê ve diçê. Dizanî pêsaziyên rêveberiya xweser bi dehan e, hake nebêjim bi sedan e. Emrê wê zêdeyî duh sala ye. Hinek ji wa saziya yanî zû tevlî dibin. Hinek saziyên dêtir demeke jêr dibin. Hinek pirsgirêk hene hîn jî di diyalogê de ne, hîn levhatinek ji bo wa çênebûwa. Lê gavin baş tê de hatine avêtin. Yanî trên ketiye ser rêka xwe de û îradak heye yanî ceddî ji aliyê me ve û ji aliyê hikûmeta demkî ve jî ku em karibin em vê rêkeftinê cî bi cî bikin. Ew çi destene ku niha heta weke niha întegre nebûne çi manê? Yanî tiştekî ku dibêjê me dest pê nekiriye tune ye lê hinek astengî heta niha hene. Meselen mînak hêzên me yê leşkerî û ê esayîşa bi tevayî niha tevlî Wezareta Parastinê Wezareta Hundirîn bûye. Astengiya ku maya tevlîbûna Yekîniyên Parastina Jinê ne. Tu zanî pê Yekîniyên Parastina Jinê tekez dikir tevlî Wezareta Parastinê bibin ji ber kar û xebata ku hatî kirin. Lê Wezareta Parastinê û hikûmeta demkî dibêje Yanî di artêşa Sûriyê de jin tune ye. Ji bo wilo jî wek pêşniyareke nû ji aliyê Yekîniyê Parastina Jinê gotiye em amade ne tevlî Wezareta Hundirîn bibin lê weke grûpekê, weke tîmekê bi hev re, weke tîmek antî-tîror di hundirê Wezareta Hundirîn de. Yanî ew jî niha yanî ser masa Serokkomarê Demkî ê Sûriye li hêviya bersiva wê ne. Wekî dîtir meselen mînakeke dîtir Wezareta Perwerdê yanî di Wezareta Perwerdê de yanî gelek gav hatine avêtin wek rêveberî wê destê di hişça de yanî hatiya tayînkirin. Lê maya pirsgirêk mesela xwendina Kurdê ku bixwaze bi zimanê Kurdî bixwînê ji ber rêveberiya xweser bi salaya xwendina Kurd bi zimanê Kurdî bû û û li gorî Mersûmê 13 ê birêz Şere ê girêdayî bi mafê ziman û ê çandê ê Kurdî li gorî wê nake gerek mafê wa bê bi zimanê xwe bixwînin wek hikûmeta demkî Wezareta Perwerdê pêşniyara wê pêşniyara wê her heftî du saeta bi zimanê Kurdî bê xwendin. Hûn çi dixwazin? Na yanî ê me me dixwest ew xwendin bi zimanê Kurdî bê û hevdîtina me ya talî yanî ez û birêz Îlham Wezîrê Perwerdê ê Sûrî birêz Tirko wa pêşniyarek hildaya ji Serokkomarê Demkîrê ê Sûrî got minhacê Sûrî ê wetenî ê nîştîmanî bê wergirandin zimanê Kurdî û Kurdê ku bixwaze bi zimanê Kurdî bixwînê karê bixwînê û Kurdî jî ku bixwaze bi zimanê Erebî bixwînê karê bixwînê. Ev pêşniyar jî ew jî ser masa Birêz Şera heta bersiva wê bidî. Wekî dîtir saziyên me yê dîtir yanî gavin baş tê de hatine avêtin. Yanî ne demeke dûr da saziyan yanî desteya me ya jinê û desteya karûbarê civakî tevlî Wezareta Karûbarê Civakî a Sûrî bû. Wezîrê jî anî ziman doh jî gavin baş hatin avêtin ofîsa cîbicîkar. A ev parêzgeha Hesekê hat tayînkirin, wekî dîtir rêveberê herêma ê hatin tayînkirin û cara yekem e di dîroka Sûrî de weka rêvebera herêmekê wek a Qamişlo bi erebî dibêjinê mudîr mintîqa jinek ew niha rêvebera wê ne û jinek Kurd e. Ew pêşniyara rêveberiya xweser bû yan ku hikûmeta Sûriyê ew lîsta li ser we pêşniyar kiribû. Yanî li gorî rêkeftina 29 Yenayir yanî bi diriya diyalogê ji xwe ew rêkeftin gereka hemû saziyên rêveberiya xweser ê ewlekariyê ê leşkerî. û ê rêveberiyê tevlî saziyên dewleta Sûrî bibê û ser wê esasî jî diyalog hebû, heyat nehatine hilbijartin bi hevdu re nîqaş dikirin. Serokkomar jî kesin şiyandibû ji bo şopandina vê xebatê û entegrasyona ku bê kirin. Li gorî wê nak, li gorî ku diyaloga çêdibê û îtîfaqiyatê ku çêdibin têne tayînkirin. Min got cara yekem e di dîroka Sûrî de jinek dibê rêvebera herêmekê di Sûrî de û ew jî bi rastî jî cihê şanaziyê ye û girêdayê tekoşîniya jinê û taybet jina Kurd di aliyê siyasî de û di aliyê leşkerî de û di aliyê civakî de û ev ya gaveke nû e em li ser ava dikin. Fa gavin baş hatine avêtin meselak dî heye ew jî giring e û ew ya bi rastî jî bêhtir meselak însanî ye, meselak mirovayî ye, meselê koçbera ye yanî koçberê Efrînê jî. Grûpê Talî yanî derdora hezar malbatî roja pêşemê berê xwe da Efrînê. Ew doseya koçberê Efrînê niha hate girtin û ya yanî rastî jî mizgînî kir ji bo xatirê tevayî miletê me. Hîn astengî li pêşiya vegerandina koçberê Serêkaniyê Girê Spî ê Reqa ew ya hîn pirsgirêk e. Ew jî kar û xebat ser dibe em hêvî dikin ku pêşrojê ew jî yanî ev Koçber tevayê koçberê Sûrî herêkê vegerê cî û warê xwe. Ji ber bi rastî ev şerê navxweyî ku li Sûrî çêbû zêdeyî 14 sal e gelek koçber çêbûn çi di hundirê Sûrî de çi li derve de û ev ya meseleyek mirova heye yanî em hêdî hêdî derbasî Sûriyek nû gereke di vê Sûriya nû de kesî koçber nemîne. Ew dosyayê ku gelekî nakok bûn navbera her du aliyan de heger mijara antîterorê bê heger mijara rêxistina DAIŞ'ê bê heger mijara artêşa jinê bê yan go YPJ'ê bê Çi mijar niha ji dervî va mane ku hîn nakok e û hîn jî bi giranî derbasî întegreyê dibe? Yanî hîn mijar hene yanî bi rastî jî pirsgirêk in. Yek ji wan mijarê sereke yanî mijarê meselê berleman û mijarê komîta a bi damezrandina destûra Sûrî a berdewam a pêşerojê. Yanî ev ya ji ber pirsgirêka Kurd ne mesela yanî meselak îdarî ya an mesela tayînkirina rêveberîke li devereke li deverên parêzgeha Hisçe an a Kobanê an deverên Kurdî. Pirsgirêka Kurd li Sûrî pirsgirêkek siyasî ye û ew pirsgirêkeke di aliyê siyasî û destûrî û qanûnî de yanî bê çareserkirin. Mesela mînak Tiştê ku di berlemana Sûrî a demkî de çêbû em jê nerazî ne. Doktor cihê pirsê de ye rastî ez vê pirs bikim biborîne. Yanî rêveberiya xweser di nava entegrasyonê de ye, nava hikûmeta Sûriyê de. Kesek nebû ku ji rêveberiya xweser tevlî vê encûmenê bê ji ber ku pêwendiyê gelekî xurt hene bi hikûmeta Sûriyê, entegrasyon çêdibê. Çima hûn nebûn? Em dikarin bi nav bikin ku baykot hate kirin yan got çi bû? Ti pêşniyar ji aliyê we ve nehatine kirin lîsta serokatiya Sûriyê de jî navê ti kesî ji rêveberiya xweser nebû. Ev çi sedem bû? Tu li Şama paytextê dikarî vê pirsê ji wa bikî. Yanî bi rastî em bi tevayî jî bi rîbazê yanî hilbijartinê ê Berlemana Sûrî a demkî em jê nerazî bûn. Ji ber yanî di rêya heyatên naxib de bûn. Yanî ew heyatên naxib jî dihatin tayînkirin û 30% jî ê ku serokkomar ew nekê. Tayîn kirin. Yanî bi tevayî ev ê ku hatin berleman yanî ne wek ku xelkên Sûrî dixwazê ji bo pêşeroja Sûrî. Yanî hejmara Kurda tê de gelekî hindik bû 10 12 Kurd yanî hejmara gelekî hindik a hejmara jinê yanî gelekî hindik bû heta hejmara pêkhatiyê dî jî ne li gorî ku dihat xwestin û a herî Giring a bi rastî jî cihê nakokiyê û cihê lêpirsînê ye. Çawa Kurd wek netewa di dewem di hundirê Sûrî de û çawa ew ê ku niha derbasî hundirê berleman bûn ê ku yanî vê hikûmeta demkî dixwestin. Yanî çi ê nêzîkî wan a çi ê wan a dixwestin û wilo jî desteya serokatiyê a berlemanê a ku gerek kêmayî yekê Kurd nav wa de bane yanî duwê Kurd xwe da pêş. Yek ji jî gelekî naskirî bû, gelekî nêzîkî wa bû. Demeke baş sekreterê partîkê bû, cigirê serokê berleman bû, îtîlafê bû. Yanî deh deng bi tenê anî. Yanî ev ya wateya wê heye. Eva yanî bi vî şekilî yanî Sûrî piştî 60 salî ji îstibdadê, piştî 14 sala ji şerekî navxweyî sedemê Şoreşa Gora bû ew rejîma. Teng a girtî a Hizb el-Be'es a ku kes qebûl nedikir. Ne mimkun e careke dî em dest pê bikin bi avakirina Sûriyeke nû, em ê bi vê şikilî teamul bê bêre bê kirin. Xelkê Sûriyê tu cara qebûl nakî. Nîzameke navendî teng û bê ku rewşa Sûrî di bin çav re derbas bê, rewşa pêkhatiyên Sûrî. Sewrî, Sûrî dewletek pir reng e, pir pêkhatî ye, pir netew e. Nerîna me de ji bo nû avakirina Sûrî, ji bo avakirina dewleteke nû gereka hemû yanî hêzên sereka, pêkhatiyên mikewnata ser masekê bi hevdu rûniştibana. Mesela hene gereka îtîfaq ser bûbana. Bê îtîfaq ne mimkin e. Ti her tiştî nikare ji hilbijartinê re bihêlî. Bera hejmara Kurda di hundirûyê berleman de bera sih kes jî bana, bera 40 kes jî bana. Got derbasî hilbijartinê bê wê kesî Kurd dernekeve. Ev meseleyê wilo, ev dewletê wilo di krîzna mezin de derbas dibin. Berî ku tiştekî ava bikin, heta berî avakirina komîta elan destûrî gereke levhatinek çêbûbana. Mesela hine gereke ma ser wan nekê lev kiribana. Piştî wêna komîtek hatibû hilbijartin ji bo hezirkirina reşnivîsekê, ew reşnivîs gereke derbasî kongrekî netewî, niştîmanî ne weke ew kongreyê ku hate kirin, di wê de gereke erênî hatiba kirin û hikûmeteke demkî hatiba avakirin ser pêşeroja Sûrî şixul bibe. Mixabin ew ya nebû. Niha ev hikûmeta demkî yanî kar û xebata dikê ji alîkî tenê ve dikê û esas ew kesayetên nêzîkî wê ye ew ya wê bê sebebê pir astengiya ku li Sûrî bê çêkirin. Yani ew astengiyê ku çêbû çi li sahil, li ber avê, çi li Swêde, çi li deverên Kurdî girêdaye bi şîwazê ku hikûmeta demkî a ku dest pê kir û heta dema ku guhayê da. Em hêvî dikin yanî ev hikûmet va mesela di bin çav re derbas bike û em hêvî dikin Mesela Kurdî bê nîqaşkirin heyetek hatiye hilbijartin ji konferansê 26 Nîsanê ew temsîla gelên Kurd dike gerek nîqaşek bi ware bê kirin ser mafên gelên Kurd berî avakirina komîteka amadekar ji bo haziriya reşnivîseka ji bo destûra Sûrî a pêşerojê ev ya bi hilbijartinê çênabê gereke levhatinek çêbibê bi wê levhatinê em ê karibin bi hevdû re wek tevayî xelkên Sûrî ne Kurd tenê Kurd, Siryan, Ermen, Elewî, Drûz gereka levhatinek di nav me de çêbibê û bi şiklekî hevbeş kar û xebatek bê kirin em karibin bi hevdû re Sûriyeke nû ava bikin. Ew Sûriya nû a ku em ava bikin gereka demokratîk bê, gereka rola jin tê de sereke bê, gereka bi hevdû re em Sûriyeke nû demokratîk navendî ava bikin ji ber ne mimkin e dewleta ku Sûrî careke dî yanî desthilatdarî bi şêwazekî navbendî hukm bike. Yanî piştî veqa salê ji tekoşînê, piştî veqa xelkên Sûriyê ku jiyana xwe ji dest dan ji bo rûmeta xelkên Sûrî gereka Sûriyeke nû bê avakirin, gereka bi şêwazekî dî bê. Doktor Ebdulkerîm gelekî di rojevê de ye ku demek hatiye destnîşankirin ji bo ragihandina hilwişandina Rêveberiya Xweser yan Hêzên Sûriya Demokrat. Gelo ev na girêdayî ye bi proseya entegrasyonê? We demek jê re destnîşan kiriye ku ev entegrasyon wê bi dawî bibe û wê were ragihandin ku êdî Rêveberiya Xweser nema. Ev tiştek ji bo vê heye niha. Tiştê gotî dibêjî rast e. Yanî meselen mînak niha yanî jinek Suryan hevseroka Meclisa Cîbicîkar a Herêma Cizîrê bû. Niha keta ofîsa cîbicîkar a parêzgeha Hesîca de. Meselen birêz Cîhan Seîd a ku bûye rêvebera Herêma Qamişlo ew ya şêwirmenda hikûmeta Cizîrê bû. Yanî hêdî hêdî ew saziyên rêveberiya xweser tevlî saziyên dewletê dibin wexta ku yanî ev mesele bi dawî bû. Ji xwe hêzên Sûriyê ê demokratîk yanî pirsgirêka ku mayî yekîniyên parastina jinê ne. Yanî ew jî bû beşek ji Wezareta Parastina Sûrî. Wexta ku ev yanî entegrasyon bi dawî bû ji xwe wê bi dawî kirin bê elana Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriyê Demokratîk de û em hêvîdar in. Yanî em gavna baş pêşva bavêjin û ev astengiyê ku di pêşiya wê de em rakin û bi taybet ez careke dî dibêjim meselê siyasî, mesela Kurdî meselek netewî ye. Meselek siyasî ye, siyasî tê çareserkirin ne di riya entegrasyonê de û ne di riya rêveberiya deverekê û herêmekê de ye gereka bi şîwazekî siyasî. qanûnî, di riya destûra Sûrî pêşerojê pirsgirêka Kurd bê çareserkirin. Bi wilo wê istiqrar di dirê Sûrî de çêbî. Bi wilo jî em ê karin muwaceha tîrorê bikin. Bê wêna kê careke dî mimkin e em rû bi rûyê gelek astengiyên mezin bibin û ew ya bi rastî ne em dixwazin û ne kes ji xelkên Sûrî dixwaze. Tu behsa mafê Kurdan dike û mafê wayê siyasî û netewî. Rola şanda Kurdî maye li vê derê piştî wî konferansê yek helwest û yekrêziya Kurdan çi rola wê ye niha ew ne di nav guftugowa de ne di nava civînên bi hikûmeta Sûriyê re ye. Çi rola wê niha maye di vê demê de? Wa encûmena gel jî hate destnîşankirin. Tu zanê jî wê were nivîsandin niha. Tu zanê ew konferansê 26 Nîsanê ew ya carekê yekem a tevayî partiyên siyasî Kurdî pêre jî saziyên civaka sivîl tevgerên jina ê ciwana kesayetin serbixwe yanî ew konferans karê bêje ez temsîla tevayî xelkê Kurdê ya Rojava û Sûrî dikim. Di wê de îtîfaqek çêbû ser kaxetekê, ser projeyekê ji bo pêşeroja Sûrî û mafên gelê Kurd û heyatek hate hilbijartin. Mixabin ji roja ku ew heyatê hatiye hilbijartin xwestek tê ku yanî Şamê re bi hikûmeta demkî rûnê ji bo nîqaşek bê kirin ji bo xatirê çareserkirina mafên gelê Kurd. Heta niha Şamê xwe nedaye ber. Em ji xwe ew komît hîn jî di cihê xwe de ye û hîn jî li hêviyê ye. Yanî Kurdan daxwaz kiriye û Şam pêşwazî nekiriye? Ne carekê û di du û sisiye û çara Kurda daxwaz kiriye û Şamê pêşwaziya wa nekiriye. Û ew ya cema gelekî giring e, ew ya bingeh e. Û gerek em wek Kurdê Rojava li wê nesekinên. Yanî li wî konferansê em nesekinên. Sûrî di ber guhertinê de ye. Tiştê herî giring ê ku çêbûna em ji rejîma Esed em xelas bûn. Em niha di merhelek pêvajoyek nû de ne a veguhertinê de ne. Di wê de hinek astengî gelek astengî heye û di dinyaya sihê de ew astengî çêdibin. Heke em bixwazin pêşerojên Sûriyê em dewrekê bilîzin, gerek em wek Kurd a yekîtiya xwe ava bikin. Em li konferansê 26 Nîsanê nesekin, em lê vegera Kurdî bi hevdû re ava bikin. Wê lê vera Kurdî a ku temsîla tevayê gelên Sûrî bike bi hevdû re em diyalogekê û nîqaşekê bi Şamê re bikin ji bo xatirê avakirina Sûriyeke nû, ji bo çareserkirina Pirsgirêka Kurd û tevayî pêkhatî di hundirê Sûrî de. Doktor Ebdulkerîm Omer, Nûnerê Rêveberiya Xweser li Şama paytext bi me re bûye. Gelek spas ji bo wextê te Doktor. Belê ev mijarên herî giring bûn di rojevê de bûn. Mijara tevlîbûna YPJ'ê ji bo artêşa Sûriyê yan ku Wezareta Navxwe ya Sûriyê û him jî destûra Sûriyê ya pêşerojê gelo wê mafê Kurda tê de çi bê û him jî ew lêvegera Kurdî niha çi li pêşiya wa ye ev heme hatine guftûgokirin bi Doktor Ebdulkerîm Omer re bimênin di xêr û xweşiyê de.